Birêz Hoşeng Broka, nivîskar û lêvekol gelek bi xêr hatî Dengê Amerîka. Em spasiya hatina te dikin li vir. Salek bi ser diyarbûn yan serhildana diyarda DAIŞ re derbas dibe li herêmê helbete. Di vê salê de em çawa rewşa herêmê dixwînin ji rûyê wan bizavên radîkalên îslamî ve û hebûna wan li herêmê? Di serî de gereka em bêjin DAIŞ wek diyarde diyardeya eql e. Berî ku diyardeya çek û teqemenî û em bêjin xwekuştin û yên din kuştin bê. Eger di herêmêkê de eqlekî terorkar ku terorê bi xwe çêdike nebûwa, bi baweriya min DAIŞ wê dernekete. Ji ber wê yekê bingeha ku DAIŞ li ser hatiye avakirinê ku eqlekî terorê ji perwerdeyê hetanî bi zankoyê heye heta ku ev diyarda wekû em bêjin DAIŞ rû daye. Helbet sîstema perwerdê, sîstema em bêjin danûstandinê, sîstema pêkvejiyanê tev ew in yê ku alîkar in heta ku DAIŞ rû daye û ev Sîstema ku li herêmê heye jî bi baweriya min zû bi zû naçê heta ku ew ji bingeh de neyê çareserkirin. Baş e, ew welat, ew hikûmet, ew desthilatdar pê nedihesiyan, nedizanîn ku ew bingeh heye yan ew bingeh amade ye ji bo diyarbûna vê komela herî tund û radîkal di cîhanê de. Her ew hikûmet bi xwe ne yê ku DAIŞ çêkirine. Her ew sîstema li wê derê ji sîstema em bêjin Mebestê te ji egerî siyasetên wan in xirab e yan wan dirust kiriye? Helbet çavgirtina çavgirtina desthilatdarên herêmê, hikûmetên herêmê, çavgirtina wan ji vê diyardeyê ew sedema herî sereke ye ku DAIŞ rû daye. Îro eger em ciyekî negirin, em Kurdistanê werbigirin. Li Kurdistanê DAIŞ DAIŞ bi fêrmî wekû riyekî siyasî kar dike. DAIŞ li Perlemanê Kurdistanê heye. DAIŞ di sîstema komelayetî de heye. DAIŞ li camiyê heye. DAIŞ li dor û ber hemî heye heta ku bûye sebeb û çavgirtin jê tê kirinê. Eger ew sîstema em bêjin ya ya desthilatdar ku nebê alîkar ji bo rakirin û bidawîanîna vê Em bêjin diyardeyê helbet wê neçe. Ew diyarde bi çi şêweyî ye? Tu dibêjî di parleman de, di hikûmet de, di mizgeftê de, di perwerdê de, li Herêma Kurdistanê çawa ye? Yanî diyarbûna wê çawa ye? Wexta ku wexta ku parlamenterek yan jî yek ser bi kutleyekê ku em bêjin ser bi îslama siyasî ye. Bi şêweyekî dîrekt yan jî îndîrekt berevaniya tiştekî hizrekê dike ku ew hizr hizra DAIŞ bi xwe ye. Wekî? Wexta bo nimûne wexta ku kabirayek ji ber sirûda neteweyî ranabe ew sirûd sirûda miletekî ye û rûniştî dimîne li kêleka wan serkirdeyê Kurdistanê. Ev tê çi wateyê? Tê wê wateyê ku ew miletekî qebûl nake ku ew sirûd qebûl kiriye. Wexta ku li camiyê fetweyek tê dayînê, bo nimûne bo mesela Şingalê, got ne tenê Êzîdî ne şehîd in, ew ê ku em bêjin di wan fermana de bi hezaran hatine şehîdkirinê û hatine cangorîkirinê, ne tenê ew, belê kesê ku xwe di ber wan de jî bide kuştin ew ne şehîd in. Ev Hizrê DAIŞ e û bi fermî ew kes li parlemanê û di hikûmetê de ne. Baş e, ev layenên em bêjin sakuler ê elmanî beramber vê diyarda geşekirina radîkala îslamî ew çi dikin? Ew zewaceke misyar, zewaceke em bêjin demî bi wan tevgerên îslamî yê tundrew re çêkirine da ku li ser desthilatdariyê bimînin. Yanî ew Tercîha wan ne ew e ku sîstema zêkulyer bi ser bikeve. Nîşana vê yekê jî projeqanûn, projedestûra Kurdistanê ye ku wekî çawa di dewletek îslamî de îslam tevî rêza min bo îslamê wekû dîn dibê dînê dewletê ku bi xwe di sîstema zîkulyer de dînê dewletê tune ye, ew dibê sebeb û bingeh ku ew dewlet li şûna ku bibê bingeha dewleteke medenî bi xwe dibê bingeha dewleteke dînî. Kak Hoşeng, ev nêzîke salek derbas dibe bi ser êrîşên DAIŞ li ser Şingalê û li ser kêmaniyên olî Krîstiyan jî ketin ber wan û şebekên Şîe. Bi gotina ku ez ji te tê digehim û têgehiştina te ji bo mesela diyarda radîkala îslamî, van kêmaniyên olî paşeroj di herêmê de nemaye. Helbet. Ji ber şerê îro ku tu kirinê mixabin şerê olan a, şerê em bêjin nirxan a. Nirxek nirxekî din qebûl nake û ji ber ku nirxên desthilatdar bi xwe nirxên piraniyê ne, nirxên kêmayetiye nikarin bimînin. Ji ber wê yekê heta ku ev sîstem sîstemeke wisa a piraniyê li ser hesabê em bêjin kêmaniyê ye, a dînê bi qewet, partiya bi qewet û em bêjin eşîreta bi qewet ewa ya desthilatdar yên biçûk şansê wan di herêmê tune ye. Ka Hoşeng kilîla çareseriyê di kû de ye? Kê kilîl cem wî ye? Bi ya min kilîla çareseriyê îro roj eger ew partiyên yan jî ew aliyên ku xwe zêkulêr û elmanî dibînin ku dest nedin vê cîhana pêşverû, vê cîhana em bêjin ku nirxên azadî, hemwelatî û wekheviyê di welatên xwe de pêk tînin û alîkar in ji bo ku ew nirx rûnin. Eger têkiliyeke stratejî di navbera van aliyên zêkulêr di herêmê de û van dewletên em bêjin medenî çênebê şens tune ye. Lê divê ku ev ji bingehê de dest pê bikî. Eger em werin diyardeya DAIŞ dîsa vegerin. Kî ne ew ê ku tevlî DAIŞ yanî em bêjin bûne? Ew in ê ku di bin desthilatdariya Kurdistanê de mezin bûne seranserî em bêjin 25 salan. Yanî wexta ku em tenê rêjeyeke biçûk gava ku di salekê de Di navbera em bêjin çend sala de bi hezaran camî tên avakirinê li ser hesabê dibistana, helbet ev tê wê wateyê ku tu dîn li ser hesabê dinyayê bi pêş ve dibê. Tu sîstema em bêjin dînî yan jî sîstema dewleta dînî li ser hesabê dewleta medenî bi rê ve dibê. Ev helbet nayê wê wateyê ku dijayetiya dînekî ye. Helbet na. Eger çi dîn bê jî li şûna îslamê eger xwe bikê bingeha dewletekê Nabe li gorî sîstema zêkulêr, dîn ji bo Xwedê ye, welat ji bo her kesekî ye. Bes kak Hoşeng rastiyê em bibînin rastiya van welatan, van civakan ewa îslam piraniye, îslam deselate, niha jî bizavên îslamî pêş dikevin. Îca her eger heta dewletek bê yan destûrek bê danîn di herêmek yan di welatekî de ew nikarin xwe ji wî destûr yan ji wê rastiyê la bidin. Mesela dîn la bidin ji bo kirîna xelkê, ji bo razîkirina xelkê çi eger na wê nerazîbûn li ber hember wan diyar be eger dewletek bê bo nimûne dînê resmiyê dewletê neke îslam. Ji ber wê yekê jî, ji ber wê zewaca ku min got, ew zewaca misyar ya di navbera wan partiyên zêkulêr û em bêjin ew aliyên îslama siyasî ku gelek ji wan îslama tundrew e jî, ji ber wê yekê bingeha yan jî şensê dewleta medenî tune ye ku were pêş. Yanî eger eger ku ev sîstema wisa berdewam bû, dêmekî naxwe yê ku wê qezencê bikin di paşerojê de ew in yê ku dewleta dînî dixwazin ne dewleta medenî. Ew ê tu behs dikî dewleta medenî yan ê sakuler em dikarin wana çawa bidin naskirin yan çawa wana destnîşan bikin di herêmê kî ne ew? Bi baweriya min heta ku em wan yanî wekû partiyên ku partiyên desthilatdar Her du partiyên desthilatdar yê li herêmê ku wek em bêjin aliyê wê sîstema zêkulêr xwe dibînin, di wan partiyan bi xwe de mixabin ew aliyên îslama siyasî yan jî ê ku îslama siyasî diparêzin bi xwe hene. Yanî di hundirê wan partiyan de wekû çawa li derveyî wan êdî wekî opozisyonekê heye ku dewleta eşîretê, dewleta Dîn bêhtir ji dewleta medenî diparêzin, bêhtir ji dewleta qanûnî Eger ev em behsa Herêma Kurdistanê bikin van du du partiyên sereke ne. Belkî niha çend partiyên dînê sereke ne jî ne bes du ne. Baş e li welata, ser astê welatan, ser astê dewletan. Wexta wexta ku Kurdistan wek em bêjin çirûskeke ji bo Rojava ku dikarê bibe modelek ji bo dewletên dorûber, her hîç em nikarin behsa dewletên dorûber yên din bikin. Heta di welatekî wekî Tirkiye an wekî Urdunê. Tirkiye cuda ye. Tirkiye sîstema sîstema zekulêr ji Ataturk û 1923 û vir de êdî rûniştiye. Erdogan em bêjin çiqasî hewl da wekû em bêjin serokwezîr û paşê bû serokê Tirkiye jî ku di stîl wê biguherînê ji bo xatirê ku hemî sîstemê di çarçoweya partiya xwe bike nikariye. Çimkî sîstema zekulêr êdî Di dewletê de, di dewleteke wek Tirkiyê de rûniştiye. Kesek nikarê êdî xeta sor e ji bo wan. Ji ber wê yekê ez bawer nakim ku em karibin beramberiyê bi Tirkiyeyê re bikin çimkî Tirkiye em bixwazin nexwazin di halê di hêla destûrê de, di hêla qanûnê de, hêla em bêjin wek sîstema dewleta zêkulêr de êdî ew sîstem rûniştiye û bûye xeteke sor ji bo hemî Tirkiyeyê. Birêz Hoşeng Broka lêvekol û nivîskar em gelkê spasiya te dikin. Spas.